دوستو هەڤالên hêja dema we xweş be. Ez ê dîsa li ser mijara rêxistina PKK û daxuyaniya birêz Cemîl Bayîk daxuyaniyê wî dawî biaxivim. Lêberî wê li gorî tiştên ragihandinên ku ji herêma Şingalê tên û lo hinek nûçeyên geşbîn in, hinek hêvî didin mero, xweziya ji mala Xwedê re ew înisiyatîfa ciwanên Şengalê ku li hemberî çekdarên rêxistina PKK rawestiyan, xwepêşandan pêk anîn, protestokirina xwe, reaksiyona xwe li hemberî rêxistina PKK di hundirê Şengalê de bi şêweyekî xwepêşandanên protestoyî li dar xistin. Xweziya ji mala Xwedê re li Dirbêsiyê, li Qamişlo, li Amûdê û li Dêrî û berî wê li Efrînê li dar ketana. Rast PKK tiştekî wilo li derket PKK di cî de serî jê kir. Li Amûdê komkujiya Amûdê hûn hemû dizanin, yanî rêxistina PKK ji ewil heya dawî komkujiyekî li bajarê Amûdê li dar xist. Kêm zêde hinek xelkê me Bakur, Kurdê me yên Bakur vê meseleyê dizanin, vê rewşahanê dizanin, rewşa komkujiya Amûdê dizanin. Lê hinek ji wan çavê xwe jê digirin û naaxivin. PKK li gelek devera komkujî li Rojavayê Kurdistanê pêk anî, li gund û deredorê Kobanê pêk anî, li derdorê Efrînê pêk anî, li Amûdê jî pêk anî, li Qamişlo jî, yanî bûyera mala Ebdelayê Bedro wekî komkujiyekî li hemberî malbatekî welatparêz PKK komkujî li dar xist. Yanî heqwa serkeda vê malbatê bi PKK re di dawî de bersiva PKK ev bû. Rastiya PKK ew wîloyî, yanî tu çi qîsa xizmet bike ji vê rêxistina hanê, vê rêxistinanê dawî keda te, xizmeta te naz nake û pêl hemû tiştî dike. Bi vê bûneyê yanî ji bo ciwan, ji bo keç û xortên me li Şingalê, keç û xortên me êzdî li herêma Şingalê ku xwedî vê helwesta welatparêzane, helbesta şoreşgerî bi rastî di vê qunaxa hanê de xelkên Silêmaniyê li hemberî PKK derneketin, xwepêşandan li dar nexistin, lê li Şingalê vê herêma lawaz, vê herêma ku komkujî, cînosayîd li ser pêk hat, lê tevlî wilo vîna jiyanê, îradeya jiyanê li cem wan heye, îradeya berxwedanê li cem wan heye ku li hemberî rêxistinekî wekî PKK re rawestin û jêrbêj yanî ji vir derkeve. Em xizmetê te û başiyê te û qenciyê te sera serçava, lê dem hatiye ku tu ji van herêmê hanê tu derkevî û tu ji xwe wekî baregehên leşkerî Şengal bi kar neyne. Wekî mertalên zindî, wekî baregehên leşkerî Şengal tunekê qendîla didwa li başûrê Kurdistanê û li Iraqê. Ev helwesta pîroz, ev helwesta wêrek a şoreşgerî, a welatparêzî a durist hêjayê silavê bi germî, bi dilsozî hemû kesên di wê înisiyatîfê de ciwanên serbixwe, înisiyatîfa ciwanên serbixwe ê li Şengalê ez wan silav dikim, ez wan hembêz dikim. İnisiyatîfekî bi rastî PKK wê wilo rehet bernede, yanî hûn naz dikin heşda şeعبî çi anî serê xwepêşandêrên li hemberî Îranê û li hemberî heşda şeعبî li Iraqê û çawa êrîş û suîqast li hemberî wan bike pêk anî me tirsî û guman heye. Ez vê eşkere dibêjim ku PKK li hemberî vê înisiyatîfa hanê bi takekesî, bi nakokiyan, bi problema, bi kêşeya xwebera nava vê înisiyatîfa hanê bike û têk bibe û têk biçe. Ev gumanê min in, ez dibêjim ji bo wan ciwanan jî yanî hayê xweşxwe bînin û rêxistinên Kurd
هێزên Kurd gelê Kurd van ciwanê han biparêzin rêxistinê me êzdî entelektûelê me êzdî hemû bi tevahî piştgiriya vê înisiyatîfa hanê bikin û nehêlin şingal çiyayê şingalê gundê şingalê baregeh bibe baregehekî leşkerî ji baregehên PKK hemû yanî PKK ne bi hewceyî şingalê yê ji bo ji xwe bike baregehê leşkerî dibe hem xwedî helwestekî bi vî rengî bin hemû kes li dervayê welat li êzdî neêzdî çi kes Kurd ne Kurd li hemberî helwesta PKK rawestin digel înisiyatîfa ciwanên serbixwe li şingalê ez dîsa silav û hezkirinê xwe û rêzê xwe ji bo wan ciwana wê helwesta wêrek a mirovane a dilsozî bi xakê dilsozî bi sivîlbûyîna wê herêma hanê bi rûmet û pîrozbahîna wê herêma hanê ez wan silav dikim ez wan hembêz dikim û piştgiriya wan heta dawî ez piştgiriya wan dikim û digel wan me û digel helwesta wan û nerîna wan ev ji aliyekî ji alîkî din yanî wekî min gotî xweziya ev înisiyatîfa hanê ev helwesta hanê li deverên din ê Kurdistanê belav bibin wê PKK nehêle PKK naxwaze ev bive bi wekî mînak PKK ji şingalê derkeve bi vê înisiyatîfa sivîl ew ê bive mînak li deverên din kesên din lewma yanî PKK wê hewl bide vê înisiyatîfa han vê helwesta han têk bibe bi çi şêweyî be ez nizanim îslûbê PKK karê PKK alavê wê perçekirin û xerakirin û heta revandin û kuştina ciwana jî kesên ku cî di vê înisiyatîfa hanê digirin ew ê helwesta PKK wê tund bigule û rehet bernade PKK hazir e tenazul ji heşda şebî re bide ji Bexdadê ji Îranê re lê helwestekî sivîlane helwestekî berxwedanê helwestekî hemberî li hemberî di nava Kurda de di nava êzdiya de PKK rê nade tiştekî bi vî rengî wê têk bibe neheşt li Rojavayê Kurdistanê tiştekî bi vî rengî pêk bê neheşt li Bakurê Kurdistanê hîna ji dema damezrandina xwe di PKK ji salê heftê û heşt heftê û ne heştê tiştekî bi vî rengî li hemberî xwe hemû ji holê rakir niha çavê xwe bira Kurdistana Iraqê jî daye êrişî ji xwe zaten yekîtî niştiman xistî bêrîka xwe goran jî di nav de kesê ku li hemberî projeya PKK niha radiweste li Hundirê Başûrê Kurdistanê PDK ye PKK di nava PDK jî de di nava PDK de hin çavên xwe hin dengê xwe çandine belkî niha ne eşkerene belkî ne xuyane PKK vî îslûbê rejîma hewdesed îslûbê Îranê ku hevalê xwe dostê xwe alîgirê xwe nîv dostê xwe di nava PDK jî dibiçîne di nava ragihandin û çapemeniya PDK jî çandiye ez wekî ne wekî enformasyon wekî analîz wekî çewek ez PKK nas dikim PKK ev tiştê hanê di heta di hundirê PDK de ev tişt kiriye lê li Fersendê digere ku derbeyekî çawa di 95 qaş û pazê tibaxa duwemîn li hemberî PDK û Başûrê Kurdistanê li darxist ew niha amadekariyê tiştekî bi vî rengî dike bihêviya ku înisiyatîfa ciwanên serbixwe li şingalê li seranserî Kurdistanê li hemberî kiryar û polîtîkayên û projeyên PKK li dijî gelê Kurd li dijî doza gelê Kurd li dijî Kurdistanê li dijî aramî û aştî û pêşketina li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê jî hemû gelê Kurd ciwanên Kurd xwedî helwestekî bi vî rengî bin ders û wane ji ciwanên şingalê bigirin û hewl bidin vê helwesta hanê dwarê praktîkê de pêk bînin ev ji aliyekî ji alîkî din birêz Cemîl Bayîk hin daxuyanî da ez mitxwest hinek kurteşîroveyên ser daxuyaniya birêz Cemîl Bayîk ez bêjim
ka em behevre li vê daxuyaniyê temaşe bikin pişt re em dîsa vegerin û hinek nerîn û tîbîniya behevre parve bikin. Sistemi kapitalist modernite ek temsili ve beşengi ve dikin bu menfaati xa bu berjevendiye xa dixazin PK bê tesir bikin. Çünkü hatta ki PK bê tesir nekin dizanin ki nikanin berjevendiye xalı Kurdistan Rojatê navîn var bi ser bixin. PK rebera bu gerlayê PK bo xa tehlikeki mezin dibinin. Dixazin ve tehlikeli ortaya rakin. İşte bu veci ev vasfa rola dana devleti Türkiye u KDP. İna şari Ukrayna Rusya'ya işte dixazin gazek li Rusya'da çi Avrupa kutbekin gazet rojlatê navîn biben Avrupa ev riyana jî li Kurdistan derbaz dibin bu ve dixazin ve riye gor armancı xwa berjewendiyê xwa têxin bin kontrole bu ve jî dixazin PKK ortaya rabikin ki bikanin Kurd jî tamamî bê tesîr bikin ki bikanin ve gaze rahat bimeşînin ki biben Avrupa. Fakat hesabê şaş dikin. Yani hesabê wan da çıqaw heye jî îk dijminiyê PKK bike dijminiyê gelê Kurd bike war nikane wa hesaba jî pêk bîne. Hesabê wan hesabê valana. Çawa vê videoyê temaşe kir van daxuyaniyên kûr, van daxuyaniyên stratejî, van daxuyaniyên ku ji siyaseta cîhanê û rêveberiya cîhanê şirove dike û tim PKK dike rûberûyî komployekî navneteweyî ku hesabên dinyayê projeyên dinyayê projeyên navneteweyî PKK pirsgirêk ji bo ku PKK ev pirsgirêk çareser bibe divê PKK ji holê rabe. Mentiqekî wilo şiroveyekî wilo xwaromar û nelhevhatî xeyalî utopya hîna hinek kes hene û yani lê jî guhdar dikin û bawer dikin ku tiştekî wilo heye. Bawer dikin ku vî mentiqê keleva jî berova jî nelhevhatî wekî tiştên wilo analîzên bi sûde bi wate bi encam dinirxînin û qebûl jî dikin. Baş niha kesek çi neyê di nava PKK de were ji vî birêzê hanê re bêje ev sîstemê kapîtalîstê modernîte ku serkêşiya wê Amerîka mane PKK bi Amerîka re tensîqê dik û didodistîne. Baş e sîstemê kapîtalîstê modernîte ev çend sal e li Rojavayê Kurdistanê 10-11 hezar şehîd ji Bakurê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê ji seranserê Kurdistanê ji dêvla artêşa Amerîka kirin qurbanî û xistin bin axa sar. Ev kî vê rola hanê lîst? Sîstemê kapîtalîstê modernîte û yan rêxistina Birêz Cemîl Bayik ku bu alava sîstema kapîtalîsta modernîte heqwas xort û keçên Kurda xist bin axa sar ji bo xatirê Amerîka. Ji bo tenê xwe bi Amerîka bide qebûl kirin, ji bo ku xwe bi Amerîka bide razî kirin, navê xwe ji lîsteya terorê a Amerîka daxî. Qey kesek tim neyê vî hesabê hanê ji Cemîl Bayik bixwaze û jêr bêje ev çi daxuyaniyê hane kar rojava PKK û ev daxuyaniyê havrê çi hevdû fehm dikin, çil hevdû dikin kes çi neyê. Yani vî xuya heta niha kes çi neyê ji nava vê rêxistina hanê were bêje tu çi dibêjî yani mejîk biçek mantık biçek aqil ev tiştê ku daxuyaniyê Birêz Cemîl Bayik dibêje yani dikeve aqila dikeve kîjan mîzanî kîjan qapanî ka çawa me re kare wilo lê guhdar bik û çara bi çi rengî me re kare qebûl bik û jêr bêje erê wela rast e.
حساب دنیای شاشه كبر جميل بايك و اوی رخصنين PKK و انتلكتوالي وان و روجنامه واني وان و نویسکاری وان و گرگری وان ورش مربيجن حساب PKK اي راس چبو جدا مزراندنا PKK حتى روجا ايرو حساب دنیای شاشه حساب PKK شاشه اي حمو رخصنين كردا شاش حمو اي دنیای اي جياني حمو سيستما جياني حساب اي شاش اي PKK راس كورنج مربيجن كاف حسابي راست اي PKK دو كرد دركت جهاش كيجان قناغي كردا جهان PKK جهان دي كيجان قناغي ناو افها قواس صالة سيستم كابيتاليستا مودرنيته بري دفش تشيروكي دنيا گشي برداي و بري خداي PKK و تخوازه PKK شغلي راك ياو چي كار شغلي سيستم كابيتاليستا مودرنيته بري خبد جميل بايك 24 ساعتا جميل بايك و رخصنا جميل بايك شغلي راك 24 ساعتا 48 ساعتا هفته و 2 ساعتا چی ولو PKK ولو قلافاتي خو ولو خمزند لهم بري دنيا لآلي كي جواكا روجاوا سيستما كابيتاليستا مودرنيته لآلي كي و PKK لآلي كي يوم يعني يكي بعاقل زرع قدر مجي والجمعية اف شروفيه هان قبول دك اف منطقي اخافتني قبول دك افي بريزي هاني بقدر انهاد چارنوسا ريخستنكي و چارنوسا قلكي و قدرها قلكي ددستي بحزارة كس بدا حزارة كس جبريز جميل بايك رد بيجن بيجي سروك جميل بايك بيجي سروك جمعة نماد بيجن بيجي سروك ابوشي يعني افيا بفي مجي هاني بفي عاقلي هاني ريخستنكي وك ريخستنا PKK بريفة دبه و بريار و چارنوسا قلي كر خصي تستيخوا حسابي دنيا شاشة حسابي PKK راس او حفصا وفي رولا هاني يعني نهاب يكي ورا جميل بايك يا دوران كالكان يا مصطفى قرصو يا مراد قرائلان افي كوماي نهاج قرو سركردايتيه PKK دركه باخذ بيش بروبلمكي لباشور افريقيا چه بويه و بيش سيستم كابيتاليستا مودرنيته لباشور افريقيا نا گی ختمیه ناچ سری دستکفتا پیک ناینه جبر پولیتیکایا PKK دخوازن PKK راکن جو کردستانه و گلی کرد گشتی خن بن کنترولا خواه جبو پروژه سیستما کابیتالیستا مدرنیته لباشور افریقیایی یانجی لسنگافورا یانجی لویتنام پیک بی PKK شغلی رابه هناك خودی مجین بولو يعني ويجوي قوتنا هاني جي باور بكن ويفي شورفا هاني كوكي يعني تشتا حمود تشتينا هفدود خه اوكراينا روسيا ناتو كابيتاليستا مودرنيته سوسياليزم ليبراليزم اسلاميزم تشتك نماي يا وكي قرارا قراتشيا بريش جميل بايك حمود شتابقين هفدو ولو السر سينيكا كيو دو داخلانيا كي درونه بفي رنجي هاني وبيج ام لهمبري في سيستما هاني وحسابي وان شاشن وفي رولا هاني دانه دولتا ترك ودانه PKK دولتا ترك و PKK بخواصن PKK راكن دكارن راكن راناكن وجميل بايك بخود دزانه يعني دزانه وقتی که دولت ترک دساله هفته و نه جمیل بايك قرت ويبردا او تاني برا في جاتن ديرو كا PKK دبيجه مارقت بيري كامديتن جمقوت اهلي من مرفي من لألمانيا نجمر پراش مرشاندن ومبردان شاهين دونماز و اف گرگرين PKK حمو شخوا ده جيگري اوجالان هبو ده کنگره دا مزراندنا PKK شاهين دونماز و جميل بايك يكي دگرين يكي برددن اوجلان شخوا بري توا دراوه بري توا تي بنخته قاشو ميرك پیغمبره ده سالا هفته و نهي ده هاوينا هفته و نهي تي سوري ده متخمين دكر كو او ضربه چه ببه پشتی بسال و چی قيسي ضربه 12 ايلول
لتركيا چێبوو بەری وێ بساڵ و تشتێکی ئۆجلان ئانالیزێ خۆ و شۆڤەیە خۆی کوور و دوور ناز کرد کۆیە دەربەت چێ ببێ و بە ئانالیزێ خۆی کوور و دوور ناز نەکرد کۆی وەرەگرتن دنۆت و نەهاتە ئەف چ منطقی یعنی وێ چاغێژی جەمیل بایک نەهات گرتن و هات بەردان و هەموو کەسێن دنێ بەرپرسێ پێکێکی هاتن کەمال پیر مەزلوم دۆغان زاتەن من چیرۆکە گرتنا مەزلوم دۆغان چاوە هاتی گرتن و ڕۆلا عەباس di مەسەلێ de çibû rola Duran Karakan di girtina Cemîl Bayik de çibû ev meseleyê hanê ne tenê ez yanî Pirêz Selîm Çûrikaya jî û gelek kesê din vê çîroka hanê dizanin û Aysel Çûrikaya jî vê mesela hanê ji ber ku ew mezlûm dogan bi hev re hatin girtin yanî Cemîl Bayik hatî ji mir dibêje wala hesabê wan şaşin û rol dane KDP û dane dewleta Tirkî KDP qencîb tê kir KDP di heştê û sisiya de itîfaq bi ter kir wê çaxê Mesûd Barzanî vegere rojnameya serxwebûn vegere Birêz Cemîl Bayik veger rojnameya serxwebûn bê we bi çi pesn û bi tilîlî û halan ji ser Mesûd Barzanî we digot fotoyê Mesûd Barzanî û ew peymana ku bi wer imze kirin vegerin bê rojnameya serxwebûn çi li ser hevpeyvînekî dûr û dirêj bi Mesûd Barzanî kirbû di rojnameya serxwebûn didaketî bê we çawa Mesûd Barzanî wekî yanî hema wekî Che Guevara wekî şoreşgerekî mezin li hemberî kapîtalîzmê û li hemberî burjwazî û hemberî dewleta Tirk faşîzma dewleta Tirk çawa we rêklam û propagandeya Mesûd Barzanî di wê çaxê dikir kî herêma Qendîlê bi protokol û bi îmze dawe ne KDP bû niha we hemû tişt xistî bin kontrola xwe hûn dixwazin herêma Kurdistanê bi tevahî jî hûn bikin wekî halê Diyarbekirê û Nisêbînê bi xendekê xwe bi kî bî alav di destê rejîma Îranê de kî bî alav di destê rejîma Tirkiyê de kî bî bihane û alav di destê rejîma Atürk niha çi dibêje kî dike bihane PKK dike bihane rast nerast PKK dike bihane PKK jî ev bihaneya hanê bi rihetî helalê hazir dixin destê dewleta Tirkî li Sûrî rejîma Beşar Esed çi qeyse berî wî abavî Hewde Sed çi qeyse feyde û sûde ji PKK girt rejîma Beşar Esed li hemana bû ku têk biçe bi xêra gelê Sûrî serhildana gelê Sûrî helalê hazir hûn hatin rûniştin ev 10 sal Cemîl Bayik Birêz Cemîl Bayik serkirdayetiyên PKK 10 sal hûn xwîna Rojava xêra Rojava hûn dimêjin û li ser keda vî gelê hanê dijîn keda Rojava hûn dijîn heta roja îro we çi li Rojava zêde kiriye xweseriya xweya demokratîk we şariekî kolanekî zift kiriye li Rojava ne kesek çi ne yanî xweska li Qamişlo yanî kesê ku rabe were biaxive ev malbatê şehîda xwîna van keç û xortê me bi ku diçû kes were hesab ji PKK bixwaze çi ne devê xelkê girtine çavê wan girtine destê xelkê yanî ji mir îmail û mesaj tên bê çi anîne serê xelkê ew di vîdyoya berî wê dibin behsa xortekî li Dêrikê ku nexweş e di zindanên PKK de nexweş bi nexweşiya kanserê ketî diya wî jî nexweş a diya wî wefat kir bi hesreta kulê xwe diya wî wefat kir ka ana Cemîl Bayik ji ber xwe fedî nake serkirdayetiyên PKK ji ber xwe fedî nakin ku nexweşên kulber mirinê di hindirê zindanê wan de di hindirê zindanên PKK de li Rojavayê Kurdistanê PKK ji ber xwe fedî nake PKK ji dewleta Tirk fedî nake dewleta Tirk kesên nexweş kadrê PKK ê nexweş berdidin kadrên PKK nexweş ê ku hukm li ser wan birî nexweş in dewleta Tirk nexweş ê kadrê rêxistinê kadrê PKK wan serbest berdide nexweş in salek di salê wan yanî kabê çi qeyse ji jiyana wan rimayî wan ber rejîma Beşar Esed xelkê berdide ev rejîma Cemîl Bayik çima xelkê di hindirê zindanê xwe digire
وێ ژنا ڕەبەن وێ ژنا وڵات پارێز ئانەخۆش ژیانە خۆش دەستدا و لاوێ حەتانەها دزندانên PKK kabê çiqî sed zindanê PKK ev informasyon jî haştime mixabin nexweş jî û teelê jî lê ev informasyon jî haştime informasyonê yanî berê kes mir nebêje çawa û çi rengî filan Emîr Hamid PKK wî di hindirê zindanê xwe de tasfiye kirî Emîr Hamid çawa min got İsa Heso PKK ew î tasfiye kir Emîr Hamid aktivîstên ê ciwan ê Kurd li Rojavayê Kurdistanê PKK wî tasfiye kirî di hindirê zindanê xwe de PKK wî tasfiye kirî û nabêje heta niha mesela wî wilo bi goman û nabêjin ev informasyon gihaştime ji nava rêxistina wan û ji mêj di wî ne ji nihadî yanî ji mêj di wî tasfiye kirine û birayê wî mixabin birayê wî ji mir diçe biznesê û bi PKK re di dû distîne û naz dike ku distê PKK xwîna birayê wî xwîna Emîr Hamid ser distê PKK'yê birayê wî diçe ji mir PKK hinek qurbaniyên Amûdê jî PKK ev bazarî li cem PKK heye ku hinek kesa karibe wilo bikir hene di nava civaka Kurd kesên xwe bifroşin PKK kesên erzan hene bi vî rengî han mixabin ev mesele teile ev mesele yanî dijwar e lê ez bi rihetî ji bo wijdanê min jî rihet be û ev milletên ku wilo bi çavê melaîket û pêxembera li PKK dinerin ya rastiya PKK ev e rastiya PKK ku yekî wekî Dozdar Hemo kadr û berpirsê PKK wî tasfiye kir yekî wek Ciwan Birahîm xortekî tenê malê yekî tenê malê wehîdê malê wê wî bibin û têxin lêpirsînê û soroştirmê û nizanim çi û nabêjin asibe dest be wî elan bikin bêjin wela me firokekî cengê Tirka hatî û bombe kir û jiyana xweş dest da û şehîd kir ev dere û fabrîkaya derewa ku navê wê Partiya Karkerê Kurdistanê ka bi çi mintiqî bi çi yanî ne ez naz dikim yanî ez naz dikim bê helwesta ciwanên serbixwe li Şingalê çi qîsa pîroz e ku karî bû li hemberî PKK çend kesa li hemberî çekê PKK gotin helwesta sivîl a ku PKK jê ditirse ev vîdyoyê ku ez dernaxînim ez gişt tevlê dinerin ê ku bi Kurdî jî nizane bi Kurdî jî nizane raportên nivisandin diçin ji Ebas re û ji Mustafa Qaraso re û ji Cemîl Bayik re ku hala evî nivîskarê han çi dibêje ku berê PKK bû nivîskarekî ê PKK bû dostê PKK bû heta dawî piştgiriya PKK dikir niha heta dawî rexne li PKK dikir dibînin dişopînin yanî lê feydetin ne yanî PKK piştî 5 salê jî wê bimîne piştî 100 salê jî wê bimîne wê kurtelxurên derdora PKK jî wê hebin kesên ku wilo stîfade dikin kesê ku wilo sûde jê werdigirin wekî kirêgirtî nivîskar rojnamevan helbestvan nizanim çi rejîma Stalîn jî kesên bi vî rengî hebû rejîma Sedam Hüseyn jî kesên ku wekî ku li derdora PKK niha hin kes hene li dora rejîma Stalîn hebû li dora rejîma Sedam Hüseyn hebû li dora rejîma Hafız Esed û Beşar Esed jî hebû hemû rejîmên totalîter hinek kirêgirtiyên wan hene ku karibin wilo rewşê spî bikin pîne bikin ez naz dikim Ahmed Hüseynî em li ser masakî digot ev hevalê me bûne şebîha bûne mafya û nizanim çi ma Ajder ma Tarix hemû dizanin Newav bixwe hemû dizanin bê çi rêxistinekî tarî bi guman bi mij nizam tu çi bêjî li bejnawê tê lê di nav dene û diparêzin û pîne dikin û nahêlin yanî çawa nahêlin bi derew di nava xelkê de bela dikin bi derewên di nava ser hoşeng derewa bikin ser hesabê hoşeng derewa bikin
يعني دەvێ ku بعلمê vira wekî nizanim çi Kurd vê mesela hanê dizanin rêxistina PKK jî hesabê wê yî neşaş hesabê wî rastkevin ji ber behsa hesabên rast bikin Kurdistana serbixwe û azad hesabekî rast bû heqwesa qurbanî çûn Asime PKK Ocalan PKK fesix kir wê dîsa ava kir nava guhertin kir pêncî nav pêncî kirasî pêncî alî hemû li dîroka gelê Kurd zerer û ziyan anî li dîroka vî milet li vê civakê zerer û ziyanekî ku di sed sal sêsed sal Kurd wilo di rewşekî aram dibijîn ancak karibe ji gelê Kurd were serî hesabê PKK'yê rastka çi ye ka werin vî hesabê han ser asta îdeolojî ser asta siyasî ser asta eskerî ser asta ku çi hesabê wan rast heyî bere bêjin yek do sê çar dewlet dibin sîstem dibin ji pêşiya civakê li pêşiya gel radostin ana sibe Ocalan da xuyaniyekî dêne bêje pêwîstî bi PKK nema em PKK fesix kin wek berê jî got nacî bêj em poşman bûn em şaş bûn wê giş wekî domîno rabin jêr bihane bibînin wela rast û nizam çû bivîrin êrê birê me yanî teşehûl li vê mesela hanê bigotana hîna salê di notî de Mihemed Çiner goşerê çekdarî nema bikêrtî em li alavên din em li metodên din bigerin we çima Mihemed Çiner kuşt Şemdîn Sakik li pêşiya Ocalan rûberû ewî got Ocalan ne komutanê eskerî ji tiştî leşkerî Ocalan nizane Klaşinkofê vekû bigire nizane ku ji Ocalan re ana rayêjin Klaşinkofekê bidin ber wî bêje wişte wê vek û bigire nizane Şemdîn Sakik jêr dibêje şerê çekdarî nema bikêrtî em li alavekî din em li şêweyekî din ê têkoşînê bigerin Şemdîn Sakik hat girtin û di zindanê de ye û şêweyê axaftina Şemdîn Sakik wa Ocalan Şemdîn Sakik şoreşgertir ji Ocalan şoreşgertir e di parastina nerîna xwe parastina helwesta xwe şoreşgertir Şemdîn Sakik ne got wela pîrka min eslî û feslê min tirk û nizanim bavê min hefta pîrka min a heşta nizanim tirk ez ê xizmeta gelê tirk bikim ez ê xizmeta komara tirk bikim mane her du hatin girtin kamîra her du sûretê her diya girtin û li pêşiya mehkemê mentiqê Şemdîn Sakik û mentiqê Birêz Abdullah Ocalan serokê Şemdîn Sakik bidin ber hevdû a sibe Cemîl Bayîk bi werê girtin ez binerime wê çawa nerîna xwe biparêze niha dibêje gelê Kurd dixwazin gelê Kurd teslîm bigirin kontrol têxin bin kontrolê di hela Cemîl Bayîk hatana girtin me qehremanî û şoreşgerî û serkirdayetiya wî bidîtana bê wê biqasiya Ocalan bî ya belkî jê kêmtir bî jê nizmtir bî ev daxuyaniyên bi vî rengî wilo bi rihet derbasî nava civakê dibe û rihet de diçe û bi tilîlî û bijî û kes tune wilo rabişirove bike rexne bike hesab bixwaze ev rêxistina hanê heqwasa ji vî gelê han hesab dixwaze û alîkarî dixwaze û piştgiriyê dixwaze mane bê hesab bide gel hertim gelê Kurd bide hertim ka em bazarê em hesabê malê û beyderê bidin ber hevdû hesabê malê û sûkê bidin ber hevdû PKK ka Kurd çi qezenc kirin heta niha çend qezencên Kurdayê biçûçik heye li Bakurê Kurdistanê jî we xera kir li Rojava jî we kir Efrînê kir qurban sîstema kapîtalîsta modernîte ê tel Efrînê berxwe bidana hesabê wan şaş e hesabê wan li Efrînê rast derket hesabê wan li deverê din jî rast derket çi hesabê wan şaş te çi hesab te tu bûyî alavekî di destê dagirkerên Kurdistanê bî rêxistina PKK bî alavekî ku hesabê dagirkerên Kurdistanê li ser gelê Kurd li ser doza gelê Kurd pêk bê tehlilê dibe em bêjin ev rastî ne ku yanî
بدن برهاف اف 20 ساڵێ داوی بەری وێژی 20 ساڵێ دەرباسبووی بدن بەرهاف هەموو دگەژ vê ئەنجامێ دگەژ vê ئەنجامێ هەنە کەس من ئەرێ چما لە بەرخۆ دەدن چما شەر دەکەن وێ ساڵح بۆزان ژمر دەرکەوێ بێژە ئێمە ئەگەر ڕێخستنەکی ولۆ پەکێکێ ڕێخستنەکی بیرێنگی وێ دکارن ڕاکن چما وێ کەرتەهانە ji distê xwe دەرخینن چما وێ ji distê xwe دەرخینن یعنی دەولەتا تورک vê kertehanê rakeve bi çi tehdîdî çi xesar û çi zerar û ziyana mezin û stratejî PKK gihandiye dewleta Tirk gihandî civaka Kurd erê gihandî zimanê dîroka ku hemû tiştek nemayî di nava yanî gelê Kurd PKK zerar û ziyan negihandiye wê ji mir nizam çend kes mes derkevin li vê derê li Ewropa ji mijnişkî bûna apoçî li Sûriye hûn li Sûriye ez nas dikim hûn li Sûriyê dijminê PKK bûn û li vê derê ji mir ja reklamê dikin û propagandayê dikin û ji bûn apoçî wê ji mir derkevin avan biraderê hanê yanî mere tiştê wan dixwînim mere şerm dike bi rastî yanî şerm dike yanî şerm heyf ev çi li serê vî milletê hanatî ev sihra PKK çi ye ev çi sihra PKK ku heqwasa yanî helas 20 sal bûm ez hatim xapandin 1509 cara me lêborî ji vî gelê han xwest li ser ev xapandina ku em jî hatin xapandin me jî divê rêya hanê de rol lîst em lêborî dixwazin ev 10 sal zêdetir ez rexne dikim ya we çi newin bi qaşo nivîskarên lêkolînerên siyasetmedarên bidin berhev hesaba bidin berhev hesaba bidin berhev û binin ka PKK çi hesabê mal û sûka PKK bê çil hevdû hatiye bêjin ji bo me re nas bikin belkî em xeşîm em fêm nakin warin ji me re bêjin ka ev daxuyaniya birêz Cemîl Bayîk çi aqil tê de heye çi mantiq tê de heye çi tiştek wê li hevhatî tê de heye bînin wilo bidin berhev bê wala wilo li hev şirove bikin bivin vir dibînin wir dibînin bê ela bê çil hev dike mixabin rewş bi vî rengî ye wê bi vî rengî jî mîne piştî 100 salê din jî piştî 100 salê din jî wê dîsa PKK hebe û kesên ku parastina PKK jî bikin herin kesên ku bihane ji cinayet û komkujî û tawanên ku PKK bi serê gelê Kurd kirî jî wê bihaneya jêr bibînin ma niha li Almanya heqwasa sal derbas bû li ser nazîzmê heta niha hinek kes hene dibêjin wala nazîzm û Hitler tiştekî baş bû Stalîn nizanim tiştekî baş bû Cem Rûsa jî heye Saddam Hüseyin xwe heta niha hinek kes hene bi serê Saddam Hüseyin sû dixwin wê ev jî ne wê hebin PKK sibe bi belge bi delîl bi hemû tişt werê isbatkirin bi gotina devê Ocalan û Cemîl Bayîk êdin bêjin em alavek bûn di distê dewleta Tirk de dîrekt nedîrekt wê dîsa hinek kes werin bêjin na lê PKK feyde gihan gelê Kurd fege ew ê hinek hebin ha piştî 100 sal jî wê hinek hebin reklam û propagandaya PKK bikin û bihaneya ji PKK bibînin ku xwediyê meselê اعتراف dike li xwe bi Kurtê dibêje me şaş kir em alavek bûn em ketin xizmeta siyaset û polîtîkayê dewleta Tirk rejîma Sûrî rejîma İranê rejîma nizanim Saddam Hüseyin nizanim kapitalîsta modernîteya Amerîka NATO em bûn alavek me gelê Kurd kesek di vê dinyayê de nema û me gelê Kurd nekir di nava qurbaniyê berjewendiyê Yunanistanê Ermenistanê kesek nema PKK vî gelê han nekir qurbanî ji bo berjewendiyên wek partî û dewlet û rejîmên wekî din heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin silav